18 roj in termê wan 12 ciwanên Kobanî li Cezayirê asê ne. Hikûmeta Cezayirê li wan cendekan asê bûye û razî nabe ku bi şûnde vegerîne warê wan. Li gorî agahiyên Platforma Targetê, gereke di hundirê vê hefteyê de tiştek ji vê meseleyê derkeve û çareyek bê dîtin. Keleka mirinê. Çarê vê mehê dema ji Wehrana Cezayirê xwe li avê didin ku xwe bigihînin Îspanyayê, 18 ciwanên Kobanî bi keleka xwe ve bin av dibin. Piraniya wan koçberan ku hemû jî genc û ciwan in jiyana xwe ji dest didin. Lê heta niha tenê termê 12 ciwanan hatine dîtin û yên mayî wenda ne. Ji roja ku ev bûyer qewimiye heta kêliya amadekirina vê vîdyoyê, hikûmeta Cezayirê razî nabe ku wan terman bi şûnde vegerîne Sûriyeyê, qene li warê xwe Kobaniyê bên veşartin. Bi bihaneya ku ev kesên binavbûyî bi qaçaxî derbasî Cezayirê bûne, hikûmeta Cezayirê astengiyan derdixe. Gereke vê hefteyê ev mesele zelal bibe. Ji bo vegerandina termên wan kesan Rêveberiya Xweser komîteyek ava kiriye da ku bi hikûmeta Cezayirê re dan û standinan bike. Serokê Komîteya Vegerandina Qurbaniyên Kobaniyê Doktor Arif Elî bi daxuyaniyeka taybet ji platforma Targetê re ragihand, gereke di hundirê vê hefteyê de çareyek bê dîtin û hin tişt zelal bibin. Elî her wiha piştrast kir ku ji bilî van qurbaniyan bi sedan ciwanên dîtir li wê derê asê mane. Yan di zindanan de girtîne yan jî ji hêla qaçaxçiyan ve hatine xapandin û êdî nikarin vegerin. Bi gotina serokê komîteyê ew ji bo wê yekê dixebitin ku hem qurbaniyan hem jî wan ciwanên zindî vegerînin warê wan. Ji hêla xwe ve Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mezlûm Ebdî bang li wan ciwanên asêmayî yên li Cezayirê kiribû ku vegerin warê xwe û soza alîkarî û hêsankarî ji bo wan dabû. Lê li gor te, ji bo ku ev pêla koçberiyê bi carekê ve raweste û bûyerên wisa trajîk nema biqewimin, pêdivî bi rêkar û stratejiyên çawa heye?